علی بابا و چل حرامی هبو تنبو لولاتی که دور به ناو حرامین جد بازین به وجدان هبون چکو لبر وانکتا قد حیفا خوله ندانین دست دادیناندن پری پول مال ملک خلقی ev cerdbaz bû. Evana çıqa bihêzin, evana çetenin. Li belengazekî wekî min çi bike? Nikarim tiştekî bikim. Lê dilrahet jî nînim. Li belê... Alî Baba xebatkarekî mirovekî dewlemend bû. Navê wî dewlemendî Qasım bû. Alî Baba hemû rojan diçû nav daristanê û dar û bar dibiriya. Birîna daran şunda ve digeriya. Ez çıqa zêde daran bibirim çêtir e. Ya na wê Qasım ji min razî nebe. Wê evana kî ne? Kuro evana çil heramî ne? Li vê derê çi digerin? Bebe ey simsim bebe. Dehun jî werin tiştê me cerdê bînin lindir. Ha, niha min fehm kir. Her tiştê ku telaniyê tînin li vir ve dişêrin. Bêgirtin ey simsim. Vebe ey simsim. Ev qazir û sîv tiştekî hatî bira min. Alî Baba li nav xezineyên heramiyan berdilkekî rind ji bo Mircan dergîstiyê xwe şipard. Mircan ji xizmetkarê Qasım bû. Lê Qasım rê nedida Mircan ku Alî Baba bêra bizewece. Mercana min, delala min, xezala min. Wey Ali Baba. Ali Baba. Mercana min bi diyarê berdilkekî xweşik ji deranê. Oo, çirind bû. Ali Baba. Ali Baba. Tebê berdilka ji ku anî? Bêje kiro. Te ji ku anî? Beka bêje. Lê Alî Baba tenê bi şertekî jêra got ku berdilkê ji ku anî ye. Eger rastî ji te re bêjim tu yê mercanê bîte min. Ji bo Qasımê çavinebar mal milkê dinyayê ji Mircanê delal û pêştatir bû. Baş e. Mercanî ji xwe re bigire, lê ciyê xwezineyî ji min re bêje. Me bi ev kir? Spas kekê min, spas. Webe ey simsim. Webe. Qasım ku ev qas zêr û pere li ber hev dîtibû ji kêfan bîr kiribû ku derî çawa vedibe. Kuro nayê bira min ku ev derê çawa vedibe? Webe bigirtin simsim bigirtin. Webe ey simsim. Webe. Derê we bû. We. Ji vê rojê şûnda Qasım carekî din we negeriya bajêr. Alî Baba û Mircan ji ber hev û dûra zewicîn. Bi rastî Alî Baba car caran xezineyan dê anî bîra xwe. Lê Qasım jî xwe ra nekiribû derd ku li pey wî bikeve. Ji halê din bo Mircan zerarek nebîne behsa wî qet li kesî nekir. Daka rojekî mirovekî heramiyan berdilkê lê ûstiyê Mircanê dît. Ji bo ku mala wan bîr neke ku xetek li ser deriyê wan çêkir û çûban hevalê xwe. Mircan ku derî vekir û xeta li ser deriyê dît, tiştek hate bîra wê. Lê bendê ku şevê bû û dest pê kir. Hemû deriyên bajêr bi xet kir.
ها ji bo ku em deriyê şaş nekin mervê me xetê kişandiye ser derî wan bibînin bikujin ji ber ku hemû deriyên bajêr bi xet kiribûn êdî nikaribû mala Elî Baba bibînin. he ev çi ye Serokê heramiyan pir eciz bibû. Piştre serokê heramiyan xwe bi cil û lîbasê bezirganan xemiland. Xweha dabû naskirin. Ew hingiv firoş e. lê binêre hingivên lê kûz gelek rinde ma kesek heye ku em van hingivan bifrûşin wî Xelkê bajêr ji tenê Elî Baba û Mircanê şik dikirin ku perê wan heye û dikarin hingivê kûzê bikirin. Bo vî jî mala wan nîşandan Elî Baba dilxweşî serokê heramiyan mêvan kir. من ببخشینه کرم که وکی مالا خو بزانی به Vê demê Mercan jî bo mêvanan bi amedekarîna xwarinê mijûl bû. Her dît ku ji nav kûzan deng dî. Em ê kengê dest pê bikin? Em ku dengê listikê hat, em ê dest pê bikin. Elî Baba di nav xeterê ye. Mercan donekî pir germ çêkir. Qîrçe qîrç ketibû dona germ. Piştre yek bi yek dest li kûza û dona germ li ser wan dakir. Çeteyên talankar ku tev li kûza bin û ji germayiya dona qîjiya û mirin. Haj wan serokê wan tin nebû. Ev li ser xwarinê rûniştibû û xwarina xwe ra mijûl bû. ev xwarina çi xaş û bi lezzet e wellehî ez jî kêfxaş bilêzim tu lê de ez jî vegerînim پر باشه ده هایده هایده ev mirovê min kuman ka tu yekî wan nayexuyanî Elî Baba çiqas bi tundî jî lê dida li çeteyên qet deng dernediket. madem weye ez ê jî kara xwe bi xwe bikim Vê demê serokê heramiyan bi lîstikan hat ber Elî Baba ku wî xençer bike Mercanê berdilkê xwe derxist û Zalim hoş dere. Hoş dere. Hoş dere. Bimre zalim. مرجان تا چی کر؟ تا وی کشت Li binêre li ser çavê vî binêre tu vî baş nas bikî. اف سروکی چل حرامیانه êdî Elî Baba û Mircan ji destê çeteyan rizgar bûn û bi destxistina xezineyên wan jî herî dewlemendê dinê ew bûn. ما امی اف قزیر و زیوا چی بکن؟ Belê em ê çi bikin tu çi difikirî? اف مال دنیایه قد نبدلی منه Ez ji wekî te difikirim Elî Baba. Her du li ser peyva xwe man û xezineyê welatiyê xwe ra parî vekirin. Em jî vî çîrokî bûne mêvanê we. Hûn jî bimînin û xaşiyê da.